Gîribûn û neçareserbûna qeyrana darayî bi temamî rewşa xwendkaran têk daye. Beşek ji xwendkarên Kulêja Akrê xuya dikin, pitiriya xwendkaran di rewşeke xirab de rojane dewama xwe dikin. Qeyrana darayî karîgeriyeke zor kiriye ser qutabî heta ku em çiyên bêjîn qutabiyê hey neşêtin zankoyê bixwînît an ku dest ji zankoyê berdaye ku ev xizmeta hinde kiriye çend sala xandiye dest ji zankoyê berdaye û şiyaye neşiyaye ku qonaxa zankoyê tawike ji ber egerê çi egerê hindê jî zivrît bû qeyranê an ku darayiyê barê darayiyê nedirist e. Xerabiya layenê madî ku karwedan li ser hemû tex û çînên civakî girtiye. Lê pitir hemiya jî qutabî ye çunku zor qutabî bû nimûne hez dikin di beşê beşên dîtir bixwînin zankoyên dîtir bixwînin yên ehlî bixwînin belê ji ber nebûna para nikarin bixwînin yanî gelek qutabî heye yanî ez dizanim dinûke di nava di nava zankoyê de yanî hezar dînar jî pêniye gelek car em qutabî radibîn komek û harîkariya dikin pêwîst e yanî hikûmet herçî zûye rêge çareseriyekî bibîn te bi wê çendê ku kêşeke pitir aloztir nebe. Ji bilî berdewambûna qeyrana darayî, pitir ji sê salan e dermalên alîkariyên xwendkaran hatine ragirtin ku ev e jî dîsan bûye ayrîşeyeka din ji bo xwendkaran. Yanî gelek telebê tên nefsî mirtah nîne, dilê wan xweş nîne. Dêne dewamê. Ev sal ev sal e bo min par gelek xweştir bî ev sal e. Yanî sal bo salê yanî ev qeyranek ev qeyrana we berdewam bî nefsiyen telebe derûnî yanî yê durist nîye. Dilê mirtah nîye. ئێستاش بە بۆنەی قەیرانی دارایی ئەو هاوکاریانەی قوتابیان بڕاوە، بۆیە ئەرکی خوێندکار زەحمەتتر بووە بۆ وەسایلی خوێندن و جارێ تۆ ئەگەر وەسایلێکی باش هەبێت ینی بۆ خوێندن تەڵەبەش حەز دەکات بخوێنێت ینی بەڵام ئێستا تەلەبە هەوەندە خەیالی لای ئەوەیە چۆن پارەی دەست بکەوێت چۆن بێت چۆن بڕوات یعنی هەمیشە بیر لەوە کاتەوە بۆیە وەسایلێکی وا نەڕەخساوە بۆ خوێندکار. Li gorî zanyariyan bi dehan xwendkar hene ji ber pêçênebûna wan ew nikarin li kolej û zankoan bixwînin yan jî dest ji xwîndinê berdaye. Ev e jî ji ber xirabiya rewşa darayî ya xezanên wan xwendkaran. Ev e ji bilî ku bandoriyeke mezin jî bi proseya xwîndina bilind ketiye li van çend salên borî de. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.